Eyşa Tenzîm rêvebera beşê Başûr û Asya Navîn ya Dengê Amerîka ji Efxanistanê ev raport şand û bi vî awayî rewşê diyar dike. Li vê herêmê li parêzgeha Hêrat li qeza Încîl piraniya xelkî gulçîskên xwe firotîne. Ew zelamê li pişt min rêniştî piraniya wan dibêjin ku gulçîskên xwe firotîne. Pênc birayan her pêncan gotî gulçîskên xwe yên firotîn. Min pisyar ji wan kir boçî wan wekiriye, ji ber ku wan deyn hebûn yan jî pêdivî bûn da ku zarokên xwe têr bikin. Ne bi tenê zelaman, jin jî. Ew jina li vî xanî ve dijît sê keç hene, ew ê jî gulçîskên xwe firotîne û ew jina di vê jûrê ve jî dijît heman tişt kiriye. Wisa diyar diket ku hejarî li Efxanistanê gehiştiye wê radeyê, xelk endamê leşê xwe difiroşît ji ber ku neşên xwarinê bidene zarokên xwe. Bihêle bo te bêjim ka ev taxe çawa xuya diket. Her malekê li vî taxî bi kêmî kesek tê de heye ku gulçîskên xwe firotîne. Zarokan têr xwarin nîne bixwin. Min pisyara xelkî kir ka wan şeva borî çi xwariye. Ewan bi tenê birinc û duhun yê xwarî. Bê keskatî û goşt heta ku nan jî nebûye û bo têştê jî her ew birinc hebû. Eve kempa awaran e li zivistanê vêrê gelek sar dibît. Sipas bi Xwedê ew jî derbas bû niha demê hatina biharê ye. Lê eve ew çadirin yên ku xelk tê de dijîn. Ji ber vê yekê rêkxistinên harîkariyên navneteweyî dibêjin ku Efxanistan rastî krîsên mirovayetî hatiye. Eve ew xelkê têr xwarin nîne bixwin. Ew xelkin yên endamê leşê xwe difiroşin, bahra pitir ya wan berî nûket hejar bûn, nûket dibêjin eger ew pêdivî bin çêrbît ew kiçên xwe firoşin. Min digel jinekê axift ku sê kiç hene û gulçîskên xwe firotîne. Got eger bijarda wê hebît ku du kiçêt xwe parêzît, dê şêt êkê firoşît. Min pisyar kir dê kîşkê firoşî, got dê a mezin firoşim çunkî a mezin dê min niyasît. Nûke rewş a wisa xirab bûye li Efxanistanê.